به هر ام مافی جنه د دستور سوریه دا میسوگر بکن ام ایرو ده هفته آدار 2026 دا به پیشنگتیان کنگرستار و به آمده بوینا هزن سیاسی و رخصتن جن و جواکی لقاموش لوی جوین اخوه که دبن دروش ما به هر ام مافی جنه د دستور سوریه دا میسوگر بکن نیرینه که استراتژیک آوا بکن ev konferans di pêvajoya çareseriya siyasî da xalekê giring e ku xwe dispêre wê baweriya ku azadiya jinê mîsogeriya tekaneya Sûriyekê ciherek û demokratîk e. Her wiha azadiya jinê û civaka demokratîk kevirê bingehîn ê peymaneke civakî ya nûjene ku bermahiyên hîmên desthilatê û navendîbûyînê hildiweşîne. Li gor nirxandin û pêşniyarên stratejîk konferansê ev derencam û amoşkariyên li ser jê sazkirine. Yek. Destkeftiyên şoreşa jinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê û li tevahî Sûriyê wekî mafên sereke di destûrê da bên pejirandin û bicihkirin. Her wiha bicihkirina nirxên wekheviyê yên wekheviyê destkeftiyên dîrokî li dijî her paşveçûyîneke siyasî yan jî ya zagonsazî ya pêşerojê diparêze. Dudu Wekheviya tam sedî pêncî ji bo karkirina hemû birêveberiyên di saziyên dewletê yên serwer, parlemanî û dadwerî da wekî hîmekî bingehîn û standarteke zagonî ya tekane bê pejirandin. Bi awayekê ku serdemên serdestkirina biryardariya siyasî bi dawî bîne û dadweriya bi kalîte di birêveberiyên dewletî da mîsoger bike. Sisê sazkirina destûrî ya sîstema nenavendîbûyîna demokratîk wekî çerçoveyeke siyasî û yasayî ji bo entegrekirina saziyên rêveberiya xwe ser di nav avahiya dewleta Sûriyê da be. Mîsogerkirina veguherîna wan ji bo yekîneyên rêveberiya xwe ser û hemû desthilatên qanûnî û rêveberî di dest de bin. Her wiha bêhempabûyîna ezmûna demokratîk a jinan wekî modelek neteweyî ya siruşbexş bê parastin. 4. Hêzên yekîneyên parastina jin yani YPJ wekî kevirê bingehîn di nava rêxistinkirinâ berevaniya niştimanî ya Sûriyê da bê pejirandin. Her wiha di heman demê da serwextbûyîna wê ya rêxistinkirî û birêveberiyeke wekî hêzek ku civakê diparêze û ewlehiyê li dijî terorîzm û hemû şêweyên hişmendiya dûrxistinê mîsoger dike bi tevahî diparêze. 5. Zagonên demokratîk ku fermiyeta xwe ve bi hemû rêxistin tevgerên jinan û partiyên siyasî yên ku li heremê rêveberiya xwe ser nûnertiya vîna gel dikin bên sazkirin. Her wiha hemû cûreyên armancgirtin û sînordarkirina ewlehiyê ku dibin sîwana dewleta Sûrî da tên kirin bên qedexekirin. 6. Yasayên giran ku axaftinên nefretê nehezkirinên li dijî jinê wekî suç û tawan bên dîtin bên sazkirin. Her wiha mekanîzmayên zagonî ji bo sîzakirina her kesî ku teşhîr an jî kampanyayên sîstematîk derbarê rêber û pêşengên jin bi armanca dûrxistina wan ji qada giştî yan jî rola wan a siyasî û civakî reş dikin bên danîn. 7. Desteyeke parastina mafê jinê bê avakirin ku bi destûr ve bê piştgirîkirin û ji mafê wê be ku her zagon an jî yasaya ku li dij rêgezên wekheviyê ye nepejirîne. Her wiha di heman demê da desthilata qanûnî ya çavdêriya hemû zagonên neteweyî bi peymanên nav neteweyî ve hevrû bike jê re bêdayîn. 8. Dampêdana fermî û giştî bi minhacên perwerdehî rêxistin û saziyên tendurustî û yên rajeyî dikin yên rêveberiya xwe ser bêdayîn û pejirandin. Her wiha pirzimanî û pirçandî, Kurdî, Suryanî, Erebî, Ermenî wekî mafeke niştimanperveriyê yên pîrozbê dîtin ku di çerçoveya nenavendî da û bêyî destwerdana desthilatdariya navendî da xwe birêve bibin. Ne? Yasayeke sivîl û yekgirtî yên rewşên kesayetî ku ji zagona jinê ya ku di rêveberiya xwe ser da pêk hatiye bê siruştkirtin ku hemû zagonên cewaziyê ji holê radike û parastina jinê ji hemû cûreyên tundiyê mîsoger dike û serweriya bê sînor derbarê karûbarên xwe yên sivîl û jiyanî da digire dest. De azadiya veguhestin û çûnhatînê niştecihî û karê diqadên jin
sivil û siyasî yên hemû jin û çalakvanan li tevahiya parêzgehên Sûriyê da bêyî dersînorkirina rêveberî û ewlehî bên mîsogerkirin. Her wiha hemû cûreyên çavderiyê yên ku bi çalakiyên giştî ve girêdayî ne bên qedexekirin. 11 hemû girtî kesên ku bi zorî hatine revandin, kesên ku ji ber çalakiyên wan ên siyasî û sivîl hatine revandin, bê şert û merc serbest bên berdan. Her wiha xebateke sistematik ji bo çarenûsa kesên wan da bê meşandin û ev dosya wekî dozeke mirovî û li ser danûstandinê ra be û pabendbûyîneke sincî û niştimanî be. 12 dadweriya ve guhêz ku li hember zayan da civakî hestiyar be bê avakirin ku sizakirina kesên ku binpêkirin kirine têxa destpêka armancên xwe. Her wiha qurbanî û kesên ku ji şer rizgar bûyî û rastî ziyanên derûnî û maddî hatine bedêl ji bo wan bêdayîn. 13 pabendiya niştimanî û navdewletî bi vegera xwebexş û bi ewle ya penaberan ji cih û warê xwe bêkirin. Her wiha demildest kar li ser ji holêrakirina hemû şopên guhertina demografîk bêkirin. 14 toreke jinan a ku hemû îdeolojî û mezheban derbas dike bê avakirin da ku nûnertiya vîna jina Sûriyê di hemû dezgehên biryardana navdewletî da ku bi çareseriya siyasî ve girêdayî ye bisepîne. Her wiha tu hevpeymaneke civakî yan jî tu destûr bê jinan nênivîsîn û ev yek divê mîsoger be. 15 amadekirina destûrekê ku parastina yasayî û ewlehî ji bo parêzvanên mafên mirovan ên jin û çalakvanên siyasî peyda bike û her destwerdana dezgehên ewlehî di xebata sivîl an siyasî yan serbixwe da sûçdar bike. 16 beşdarbûyîna çalak û hevbeş a jinan di hemû komîteyên nivîsîna destûrê da bê teqeskirin da ku xalên destûrî ku mafên hemû pêkhateyên neteweyî û olî digire ser milê xwe mîsoger be. 17 serwextbûyîna çavkaniyên aborî yên ku ji bo projeyên jinan di nav bütçeya giştî ya dewletê da têne veqetandin bên sepandin da ku bihêzkirina aborî ya jinan wekî beşek yekgirtî ya serxwebûyîna wan a siyasî û civakî mîsoger bike. Li ser van xalan û binaskirina giraniya berpirsyariya dîrokî ya li ser milê me em rêxistinên jinan yekîtî û partiyên siyasî pabendbûyîna xwe ya bihêz û prensîbî ji bo pejirandina van derencaman wekî ku wekî nexşereyekê yekpar ji bo tekoşîna xwe radgihînin. Em biryardariya xwe ya ji bo seferberiya hemû rêbazên siyasî, dîplomatîk û yasayî û aktivkirina hemû amûrên zextê yên stratejîk li ser asta neteweyî û navdewletî piştrast dikin da ku ev nêrîn di destûra bingehîn a Sûriyê da cih bigire. Her wiha em niyaza xwe ya avakirina hevpeymanên berfireh ên neteweyî û navdewletî radgihînin ku dê bandora gotûbêjên me zêde bikin û peyama me bigihîcinin hemû saziyên biryardanê yên neteweyî û navdewletî. Parastina destkeftiyên şoreşa jinan û bicihkirina wan di destûrê da pabendbûyînek bêdawî ye. Em ê tekoşîna xwe ya rêxistinkirî bidomînin da ku piştrast bikin ku ev stratejî vedguherînin rastiyek yasayî û sazûmanî ku mafên hemû jinên Sûriyê diparêze û rûmeta wan diparêze û rola wan a pêşek di birêvebirina Sûriyê da ber bi veguherînekê demokratîk a berfireh ve mîsoger dike.